Îro mehek li ser girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûrî Ebdirehman Apo ji aliyê çekdarên PYD'ê li devera Efrînê derbas dibin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin û malbata wî jî di rê arkê re bang li Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha rêxistinên navdewletî dike ku fişarê bikin ser PYD'ê da ku Apo were serbest berdan. Li gorî zanyariyên arkê ji bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê ku Ebdirehman Apo di zîndaneke PYD'ê li nêzîkî gundê Me'rateyê Efrînê de ye û çekdarên PYD'ê nahêle tu kes seredana wî bike û rewşa wî ji nêzîk ve bibîne. Ebdirehman Apo di şeva çarê Adarê de ji aliyê dewriyeke çekdarên PYD'ê ve li devera Efrînê hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Çekdarên PYD'ê di roja girtina Apo de soz ji malbata wî re dabûn ku ew piştî nîvê demjimêrî vegere mala xwe. Lê soza PYD'ê jî derew derket û heta niha Ebdirehman Apo girtiye û venegeriyaye mala xwe û bi tometên cor bi cor tometbar kirine, wekû gotina axaftinên xirab li ser rêveberiya wan di kenalên ragihandinê re û belavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYD'ê li Efrînê. Hevjîna Ebdirehman Apo Diya Kawa duh beşdarî geşta nûçeyên Arkê bû û bang li Serokatiya Herêma Kurdistanê û hemû rêxistinên navdewletî yên mafê mirovan kir ku fişarê bixin ser PYD'ê da ku Ebdirehman Apo serbest were berdan. Dixwazim Serokê Herêmê Kurdistanê Kek Mesûd te vexwend ke qene de em zanibin li ku ye, rewşî wî çi ye, nexweş e yan çi ye ez nizanim. Ez dixwazim munazamet te dexwend kin, munazamet hiqûqî ye, munazamet dewlî ye. Xwişk Hebîb Cî re ye, hevalê gelek giş bi kar e. Ji bilî girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdirehman Apo, li Efrînê gelek kesên din ku piraniya wan endamê heman partiyê ne, di zîndanên PYD'ê de ne û hîn cihê wan jî ne diyar e ku di çi zîndanê de ne. Wekû Ehmed Xelîl Sîno ku di 15 meha nihan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo ku di pêncî meha yazdan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî ne diyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo ku di heştê meha yazdan ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felmez Resûl Osman ku di dehê meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Cemal Şêx Îsmaîlzada ku li Efrînê di dehê meha dehan ya heman salê hatiye girtin. Zekî Mûsa Mûsa, ku di yekê meha duwazdan ya 2015 ji aliyê PYD'ê ve li gundê Basilhaya yê Efrînê hatiye girtin. Rênas Ebdirehman, ku PYD'ê di roja heftê meha yekan ya îsal li Meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî ne diyar e. Ferhad Mistefa, ku serkirdeyê Tevgera Ciwanên Kurd e li Efrînê, ku di 22 yê meha nihan ya 2015 ve û heta niha ji aliyê PYD'ê ve girtiye. Çekdarên ku navê Asayîşa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de.